Ez nivîskar wek kurteçîrok ez nivîsînim. Ji xwe destpêka min bi şano re bû, mesrehê bû. Min şano dest pê kir min nivîsand. Yanî û piştre jî vê dawiyê de jî wek aliyê helbesta di aliyê nesir de jî min nivîsandiye. Piştre yanî wek sînaryo westin ê fîlm kurte fîlm jî wê çaxa jî bi sê sînaryo jî nivîsandiye. Di him zimanê kurdî jî dinivîsim him zimanê erebî jî ez kar û xebat tê dikim. Ji ber ku bavê min şanoger bû. Fe fikra min li ser şano hebû ne nû tune bû û min jê hez jî dikir timî lê temaşe temaşe dikir ema min tê di xebat nedikir yanî. Min hinek yanî wê dema di wê demê de min hinek helbest carna dinivîsandin ew jî bi zimanê erebî bû. Û di wê dema hanê de yanî min xwendina xwe dikir, min xwendina xwe xilas kir, min karê xwe dest karê xwe kir yanî. Heya kînga di di koçberiya me a ewil wextê em ji serê kaniyê de em koçber bûn. Yanî em bêjin hinek însanên hene xasetin em bêjin taybet însanên wek nivîskar Barekî yanî ser xwe dibînin bige ew çi bikin yanî. Belkî yanî nikaribin rahêjin silahê û şer bikin. Lêkin karibin tiştekî bikin. Ez wek ji xwe fikirîm ku ez karim ez çi bikim ji vî vê rewşa hanê de. Te pênûsa xwe beşdarî şoreşê bû. Wê demê de min nih min rahişt pênûsê û ez bi zarokan min dest pê kir. Min dixwest ez kêfê têxim dilê zarokan di riya şano de. Û rastî jî wextê piştî em vegeriyan wê çaxa hanê jî yanî hîna her tişt nuh bû. Wê ez qala wê çaxa dikim wê çaxa her tişt hîn nuh bû. Hîn çand û hunera wê çaxa Serêkaniyê nuh vebû. Ji xwe yanî berê xwe dayê. Û min şano kir nivîsa ji bo zarokan û min li wê deka hanê me dest pê kir.